Artêşa Rûsyayê hejmara giştiya êrişên ezmaniyên xwe lê Sûriyeyê dê dema mehekê de aşkera kir. Her wiha dever û cihû grûpên gobûna armanca êrişên ezmanî. Serokê berêvebirina operasyonan dê desteya giştiya hêzên Rûsyayê de Andrey Kardabolov diyar kir. Ji sîwekê meha Eylûlê ve dema destpêkirina êrişên ezmaniyên Rûsya lê Sûriyeyê. Balafirên artêşa Moskow 1631 êrişên ezmanî encam dana. Têde 2084 bendgeh û zirîpûşên grûpên tondrew kiriye armanc. Kartabolov her wiha diyar kir duan êrişên ezmanî de balafirên Rûsyayê 287 navendên serkirdayetiyê, 57 serbazgehên rahênanê, 40 kargehên durustkirina mînên çandî û 155 cebilxaneyên teqemînan ji nav birine. Hejmara herî mezin ya êrişên Rûsyayê lê parêzgeha Helebê bû. Piştira Homs û Êdlib, Hema û Reqa. Li gorî berpirsên Rûsyayê, ev êriş dê berdewam bin heya artêşa Sûriyayê tevahiya deverên Sûriyayê vegerîne jêr kontrola xwe. Lê êriş ne li dijî hemû grûpa bin. Bi tenê û li gorî Sergî Lavrov dê li dijî grûpên tondrew. Ev yek jî diyar dike ku divê lîstek bi navê grûpên tondrew bê çêkirin. Heya cudahî di navbera wan û grûpên dinî opozisyonê de hebe. Ji aliyê siyasî ve jî careke din êrişeya çarenivîsa Beşar Esed derket holê. Lê vê carê ne di navbera Rûsya û Amerîka yan jî Îran û Siûdiyê. Belê vê carê di navbera Moskow û Tehran de. Yên ku bi berdewamî di heyama 4 salên derbasbûyî de piştevaniya Esed dikirin. Serokarkanê Pasdaranê Îranê Mihemed Elî Caferî rexne li helwestê Moskow derbarê mana Esed girt û got Rûsya ne li reş de lê ser mana Esed. Rûsya li peyvajandiyê xwe digerê li Sûriyeyê. Piştî axiftinên fermanderê Îranê, Wezareta Derve ya Rûsya ragihand. Moskow maniyan jî çûna Esed giring nabîne. Ev yek gelê Sûriyeyê biryarê li ser didê. Moskow nabêje Esed divê biçeyan bimêne. Ev helwesta nû ya Rûsya derbarê Esed guhertineke di siyaseta Rûsyayê de derbarê Sûriyeyê. Ji ber ku Rûsya bê berdewamî dijî daxwaziya çûna Esed bû. İbrahîm Adem, ên Art.